Piştî du hefteyan ji pêşandana şanoyan Mîhrejana Mîtanya Şano li Kantona Efrînê perdeya werza xwe ya sisiyê daxist. Li gor rêveberên Mihrîcanê werza îsal bi serkeftî derbas bûye ku cureyên nû ji şanoyê hatin pêşandan û tenê kêmasiyek derketiye ku komên ji Kantona Cizîrê biryar bû tevî Mîtan bibin nikarîbûn bigihin Efrînê ji ber qutbûna rê û dûrpêçê. Me şanoyên yekem car li Efrînê anî vi derê. Me afirand li ser vî dikê. Yek ji wê şanoya stranî bi navê Memê Alan bû. Ev tiştek taybet bû. Ê duyem jî tiştê taybet di Mîtan îsal Hindû Rindûn bû vanê li pişt min in. Ê siyem jî şanoyek cara yekem belkî di Sûriyê de wana pêşkêş dibe. Ew şanoyê ku şagirtên peymangeha şano lîstine bi navê Gilo Bilo ew hemû Bi lingên xwe şano pêşkêşî milet kirin û milet jê kêfxweş bû. Mihrîcanê mijarên weke trajediya koçberiyê, kuştin, wêranbûn û êşên ku di encama aloziya Sûriyê de derketine, di şanoyan de ji haziran re pêşandan. Di şano de bi xwe çi ye şano? Însan tiştê waqî derdixîne, pêşkêşî civakê dike. Mesela di vê şanoyê de jî însan mesela eno pir şano hatin qedimandin û mirov jî merov eno pir milet pê tesîr bî jî û pir dercakê mezin jî çêkir û her roj milet bêtir dihat mesela ji rojî berî wê. Na. Belê. Na. Belê. Tê bîra min ku dema em zarok bîn, dema digotin şano me dixwest em şanoyekê guhdar bikin lê ema şano ku ne bi zimanê me bî, ne bi çanda me bî, pêşengtiya ku jiyana me esasî bikira pêşengtiya wî tiştî nedikir. Ema îro em dibînin bi zimanê me ye şano. Di dawiya mehrîcanê de şanoya lehî xelata baştirîn şano wergirt. Her wiha xelatên baştirîn derhêner, aktor, tekst û dîkor jî hatin belavkirin. Bi vî awayî Mehrîjana Mîtan bi dirûşmeya Em diçînin jiyan nameya xwe pêşkêş kir ku şanûyê bide min ez ê gelê zana bidim we. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.